سلاڤۆڕێس دەماوە باش بە. Ez Abdülfettah Ahmedê Hecî Sebrî ji gundê Xirbicim o. Ev gund gundê Fethullah ye. Girêdayî bajarê Til Temirê. Ev gund dor bîst û pênc mala hene. Pêkhatê wan yê gund giş Kurd in. Ev gund karê wan ziraet û xwedîkirina dewera ye. Ev gund bakurê Til Temir, bakur Rojhilatê Til Temir dor 16 kîlometr dikeve. Rojhilatê Eborasên Zirgan dikeve 7 kîlometr. Başûrê belediyê Dirbêsiyê dor 35 kîlometr dikeve.